اهلا وسهلا ست جمال. كل اعياد الله يهنيكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله. Navê min Cana. Ez bacimê hemî kilab pîroz bikim. Navê min Sosin Berzan Silo ez ji bajarê Tirbespiyê me û ez ji Eyda Batsmiyê li hemû mirovê Êzîdî û gelê Êzîdî û li Êzîdxanê pîroz dikim. Hûn pêşî qenatê we bi xêr hatin û ser çava hatin û em vê cejnê li we jî vê batizmiya Pîrê Alî em dibêjinê navê wê wilo ye em li we jî pîroz dikin û her kesê ihsa me jî dikê û li hemî kesê ê qenc û xêrxwaz em wan pîroz dikin bi taybetî li gelê Êzîdî li hemî dera em vê cejnê li wan pîroz dikin û em hêvî dikin gelek cejnê xweş bi ser me hemû de bên. Û welatê me, cihê me Sûriya ev xweşî weke berî vegerê û aramîk bikeviyê û bê kuştin û bê talankirin û bên malmîratî ev heme bêne hilanîn. Ev batizmiya Pîrê Alî dest pê dike ji lehdê heta bi lehdê. Vêca her rojkî mixesese ji tiştkî re. Lehdê heta Çarşembê sê roj ev nanê miriya û cil û paqijkirina malê û cila çûn paqijkirina malê ya ev her sê roj çûn. Û di nav wan de jî duşembê, sêşembê, çarşembê rojî digirin. Sê roja ne li pey hev weke adetê yanî sibê heta êvarî paşî ve heta fitarê. Roja çarşembê jî rojî digirin bes çarşembê pezguran e pez serê xwe serê pezê xwe jê dikin pezguran e ew jî kebaniya malê belkî bi rojî bê berat heye tînin lê fitirê ew jî rojiya wê yanî li gor meteqedatê me Jê re çê sera yanî weke ku roja xwe heme girtî ji bo wê beratê vêce bê gune çêroka beratê tiştkî cida ye û piştî wê roja pêşembê weke îro ti dibîro îro ger e yanî xelk hevdi pîroz dike nas û dostê me tên çi sîwankan heka ereb bin heka mesîhî bin heka kurdê me bin her kesê êzîdî xwe bi xwe Hevde pîroz kin di îro de. Roja pêşembê. Ev destpêk e. Roja êvara înê yanî êvara înê şevronka erebî bê Leylet el Qedr, kurmancî bê şevronk û heta êzdiyê me Şingal bê şêvberat. Ew xort ma xort ji xwe re digihin hev. Hinek ji goştê vê sewalê eva ku serî jê kirîn perçe dibêjinê. Wan jî cihkî de ji xwe re 10, 15, 20 xort kêfan ji hev re hat wê ji xwe re rûnin û heta sibehî bireqsin, dîloka bêjin, kêfa xwe bikin. Wê li wê dê wê şevê hemû heta berê sibehî, berê sibehî bela dibin herekî tu wê herê wê razê û roja înê û sebtê roja rehetiyê ye. Bes dîsa milet li hev digere. Yekî ku negihayî roja pêşembê bigere, roja înê jî karê herê, roja sebtê jî karê herê li dost û nasê xwe bigere heta roja lehdê. Lehdê sersal e. Lehdê sersal e, ev jî ser û pê wê sewala ku serî jê kirin digihine wê roj dibê ev ser û pê behra şêşimsa. Wê kebanî hê berê sibehî bikelînê bi rojhilat re wê du sehilka sê sehilka li gor wê bidê cîranê xwe ê halê wan ku gotî belengaz wê bidê cîranê xwe ê di karin bixwin. Destûrdayî ne ji xwarinê heta jê derneyê xê nikarin bixwin. Ew sersal e. Va rojê tu mayî li wê de te nikarîbû tu herê meselen bigihê ehlê xwe wan pîroz kê. Karê roja lehdê tê herê bêjê sibha we bixêr sersal û batizmiyê we pîroz bê. Yanî batizmiya we jî pîroz bê û sersala we jî pîroz bê. Ev li vê dê hêdî xelas dibe. Pîrozî li gelê ji xwe gelê Êzîdî hemî dikin Pîrê Alî. Ne ev çîroka ye ku em bêjin du saeta jî xelas nabe. Pîrê Alî li cem me weke Ew jî sirra Tawisî Melek û Tawisî Melaik reîsê melaîket e. Hemû li cem me Êzîdiya heseb mu'teqedatê wan her keskî û bahweriya xwe yî olî. Ev halo ya. Wê gelek tiştê wê hene. Heta saeteke din jî em bêjin hey xelas nabe hûn bi ser çava dikin. Destpêkê ez bi xêr hatina we dikim. Eyda Batismiyê vê Batismiyê ez li heme Êzîdiya pîroz kim, heme xêrxaza ez pîroz kim, taybet êmey çêlka ku Batismiyê çêkin vê cejnê ji we pîroz kim. Ji xwe cejna me yê Batismiyê ye, taybet herêma me yê Cerehê bi girêda ye. Heftîkê dest pê kê ji Lehdê heta bi Lehdê roja pêşî Cilşowe li cem e. Duşemb û sêşemb nanê miriya ye li cem e. Çarşembê pezguran e û înê û pêşembê eyd e. Î pêşembê û înê û sebtê jî yanî eyd e. Lê me înê jî em bêjin hinkî roja rehetî ye ji ber ku em teebin piştre û lehdê jî bê serê salê. Taybet bi navê eydê gelkî heye vê cejnê gelkî xweş e, rê û rismê me yê Êzîdiya tê de hene. Em çira çira çêkên, em nanê me yê taybet hene, parçê me hene, êvare em deynîn bi çirayê em pêxin. Gelkî xweş e. Çi kesê ku min dibîne ez pîrozî lê pîroz dikim vê eydê û li hemû gela ez pîroz dikim û bi taybet ê me Êzîdî ku vê cejnê jî çêkin wê çênake jî min li wan pîroz dikin. Em bi hêvîna vê sala nû, vê cejna nû sala bê xweştir bin, me dinya xweştir bê, ev rewş rewş xweştir bê. Ez li bi taybet jî li van hêsîrê me yên ku destê we terorîsta ez pîroz dikim hêvî me cejna bê û nêzîk û ne dûr rizgarkirî bin.